سرکردایەکی لوبنانê dibêje serokê rejîma Sûriyê Beşar el-Esed mezintirîn derewkar e li cîhanê. Serokê Partiya Pêşveroya Komûnîst ya Lubnanî Welîd Cumbilat ragihand ku Beşar el-Esed derewtirîn kes e li cîhanê û got zanyarî li cem wî hene ji dîplomatkarekî Rûsî ku sala 2012 Beşar el-Esed nameyek bû Netanyahu şand û tê de dibêje eger Sûriye hat parçekirin wê demê dewletokê Elewiyan li ser İsraîl nemetirsiye û bersiva İsraîl jî ji bo Esed ew bû ku termê sîxurê İsraîlî êlî kuhîn vegerîne İsraîlê. Derbarî dosyeya derbederên Sûriyê Cumbilat got tu kes nikare neçarî derbederan vegerîne û got rejîma Esed derbeder dernexistine ta ku wan vegerîne. Cumbilat beriya niha jî gelek caran êrişî rejîma Esed û serokê wê di daxuyaniyan de kiriye û Esed bi piştevanê rêxistina terorîst ya Daişê jî tohmetbar kiribû. Cumbilat serbar kir ku welatên herî mezin li ser ewlekariya İsraîlê li hev kirîne û got ew yek dirêkeftina li ser leşkerê İsraîlî de ku rejîmê biriya Rûsya radestî İsraîlê kir diyar bû. Êlî Kuhîn cihûyekî bi xwe li İskenderiya Misrî ji dayîk bûye û navbera salên 1961 ta 1965 li Sûriyê ji bo İsraîlê sîxurî dikir û bû rawişkarê yekem yê Wezîrê Berevaniya Sûriyê û piştre eşkere bû û bi sêdaradanê hate dadgehkirin.